Hêlîna xwe dikî serê seklana Cizra Bota kurxalî bi dil ax bilbila Ax bilbila. Dilê min bi kule eleme Qêrîna te dî ji zozana Şerefdîna bin gola şewitî de bilbil û lûlû. Bilbila ax de bilbil û lûlû. Êvar baş temaşevanên hêja, bîner û dostên delal, temaşevanên birûmet, temaşevanên Rewşen TV bi hêviya ku hûn baş û bi xêr bin, hûn di nava xêr û xweşiyê de bin, her tim şad û bextewar bin. Bînerên hêja û delal wek hûn dizanin ku welatê me di rewşeke nazik û tenik re derbas dibe, pêwîstiya me her yekî heye ku em di cihê xwe de li ku bi, li hundir bi, li derva bi, pêşmerge be, siyasetmedar be, rewşenbîr, serbixwe be, bi nazikî û bi hest û hestiyarî nêzîkî kêşe û doza kurdî di van rojên hesas da bibe. Di van mofirk û xelekên tarîxî re em derbas dibin, em bi hewcedarî her hêzekê, her quwetekê, her dan û istandinekê, her peyveke kurdî bi ber ve yek rêziya mala kurdî û berhevkirina mala kurdî de. Di vê heftenameyê de, di vê hefteyê de me ji we re mîvanekî hêja û qedirgiran terxan û xelat kiriye. Birêz mîvanê me hêja, mîvanê Rewşen TV, mîvanê we ye birêz Fadî Mer'î, berpirsê têkildariyên derve yên giştî di Partiya Şepêla Pêşeroj de, her wiha jî endamê Konseya Giştî El Eman El Amê di hundirê Erekesê de ye. Birêz Fadî Mer'î bi xwe ji herêma Cezîrê ye. Ez ê bi xêrhatina wî bikim û di ber re jî ez ê her wiha got wî bidim nasandin. Êvar baş mamoste. Êvar baş kak Înayet. Ser çava kekê Fadî belkî ez înformasyonê ser te bidim agahî ger şaşî tê de hebin jî xwezî tu ji min re tu ser rast bike. Birêz Fadî Mer'î bi xwe ji herêma Cezîrê di sala 1978 de li gundê Derûna Axê li herêma Aliyan li Çil Axayê ji dayik bûye. Mamoste Fadî Mer'î yek ji damezrênerên hevrêza azadîxwazên herêma Aliyan e û yek ji damezrênerên Meclîsa Giştî ya Hîrak Şebab El Kurdî bû di wê demê de. Her wiha jî piştre di sala 2015 de Birêz Fadî Mir'î posta ragihandinê ragihandina giştî giştî biborin di Partiya Şepêla Pêşeroj de werdigire û di Konseya Giştî de di nava ENKSê de jî temsîldariya partiya xwe Partiya Şepêla Pêşeroja Kurd dike. Piştî xanim Narîn Metînî îstîfa dike û dev ji karê partîtiyê berdide, birêz Fadî Mir'î wek Serokê Ofîsa Dan û Istandinên Giştî di Partiya Şepêla Pêşeroj de werdigire û li gorî agahiyên li ber destê me hene ku birêz Fadî Mir'î xwendina ragihandin û perwerdeyê li paytexta Sûriyê Şamê wergirtiye yan jî xwendiye. Silav û rêz careke din mamoste Fadî Mir'î tu bi xêr hatî em bi xêr hatina te dikin. Îro em û bi te ve û bi temaşevanan ve em ê rû bi rû bin û her wiha pirsên veşartî, pirsên giran Her pirsên werin kirin jî em ê hevdu bikin bi dilekî vekirî, tu armancên me ji kêmkasiyan tune ne, gazinên me tenê ji ser rastiyê heye. Em ê vê gil û gazinên xwe li hevdu bikin, bi xêrhatina te dikin û ez ê bêjim gotina destpêkê bi xêrhatina ez ê bidim te fermo. Gelekî spas kak Înayet, ez jî ji aliyê xwe ve spasiya te dikim û hemû karmendê Rewşen TV dikim û ez spasiya hemû temaşevana ez dikim û Em jî em ê gorî tiştê li cem me ê li gorî îmkaniyatê xwe em ê bersiva we bidin bi singeke ferah û bi dilekê rehetî. Spas kekê Fadî. Mamoste em ê pirsa yekemîn pirseke vekirî û gişteyî ez ê ji te bipirsim cenabê te. Yanê wek em em dîmenê gişteyî bidin ber ekranê. Kurd wek zerardarên mezin têne nîşandan di hundirê Sûriyê de. Dibêjin ku digotin yan jî gelek ji kesên lîkolînvan yan kesên siyasetmedar digotin ku Kurd ji kesên yanî serdest in di hundirê Sûrî de lê şoreşê û piştî van salên dawî DAIŞ û em û çêrokên navxweyî û ew nakokiyên me yên mezin jî di navbera aliyên Kurdî de derdikeve yanî me gelek herêm jî ji destê xwe me dan Kurd ji xasirînan e, ji kesên zerardar di nav muadela siyasî hundirê Sûriyê de. Tu çawa li rewşa giştî ya Kurdî dinere gelo fermo? Belê kak Înayet, ji xwe em dikarin bêjin tevayî pêkhatiyê Sûrî te'de û zor gihaye wanê. Berî şoreşa Sûrî dest pê bike di pazdehê meha Adarê de û piştî şoreş jî dest pê kir hemû pêkhatiyên Sûrî zirar gihandiye wanê û te'de gihandiye wanê ji bo hûn tev de zanin rejîmek desthilat li Sûrî cimî'ê siyasatê xwe dişopandin ser tevayî xelkê me yê Sûrî û taybet miletê me yê Kurd jî lê ne her kesekî zirarê bibînê miho jî bêjê wela em têkevin wê xanê de derfet ji wek ji tevgera siyasî Kurdî re hat piştî şoreşa Sûrî dest pê kir ku karîbana tiştekî qezinc bike ji miletê Kurd re ê li parçê Kurdistanê girêdayî bi Sûriya ve lê mixabin hûn tev de zanin ev nakokiyê di nav partiyên siyasî ê Kurdî de wek hejmara partiya yanî nema tê hesêbê hejmarek zêde çêbûye û ev jî ne ji ber xwe ve ev hejmar çêbûye helbet destên dûv hene ermancên hene destê dijminê miletê Kurd li dûv va parçebûna heye lê em di wê hêviyê de ne em ê di vê qonaxê de em ê karibin wek hûn tev de zanin danûstandinek heye wek meseleteke Kurdî heye dibê ti dereng bigihê çêtir e ti ji binî negihê em bi hêvî ne înşeallah di rojê pêş de em karibin bigihin wek. Tevgera siyasî Kurdî parçê Kurdistanê ê girêdayî bi Sûrî ve em bigihin peymanek giştî eleqel em karibin tiştekî ji miletê me ê go seda zilm û zor ji destê Anzîmê ê muteaqib ji Esed û bavê Esed gava hatin ser hukum û bi taybet zilm û zordarî vî miletî kirin. Yani yani mamoste Fadî Mirayî te berhevatina mala Kurdî de anî ziman û yek rêzî di nav gotinên te derbas bû. Gelo Kurd di van demên dawî de xuya ye yanê piştî ewqas zerar, piştî çûyîna Efrînê, piştî ew herêmên me yê dê Serêkaniyê, herwiha Girê Spî, gundên derdora Kobanê ye heya deverên dî jî yanê muheded in ku îro ji destê Kurda bi derkevin. Kurd îro gihayê qenaetekê, gihayê bawerîkê yanê berhevhatin lazim e. Şert û merc e. Ne ne em bêjin ku dilê min dixwaze dema ez bikim dilê min nexwaze. Eva şert û mercên tarîxî hene divê em em bi hevdû re bikaribin vê kêşeya han bidin bibin serî. Îro Kurd bi texmîna me wek kesên raghêr, wek kesên di ragihandinê de kar dikin, em teqîb dikin, em kontrol dikin, em dibînin ku dibêjin cewla duyemîn dest pê kiriye. Gelo li ser cewla yekemîn derbas bû me hinekî xwendin û kêşe û gotin û lêkolîn û tişt û hevpeyvîn me çêkirin. Cewla duyemîn gihayî ku derê diger tu bikaribê hinekî ronahiyê bide ser vê yekê. Belê kak Înayet ji xwe ew hûn tev dizanin cewla yekemîn wek herdu ma herdu aliya Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûrî û Partiyê Yekîtiya Niştîmanî Kurdî wek em ser nerînek siyasî Em tefiqîbûn nerîna me ji rejîma Esed re, nerîna me ji muarada Sûrî re, nerîna me ji çareserkirineke ji wed'ê Sûrî bi tevayî re, nerîna me ji va dewletê derdorî me re. Me ser wek dibêjê bi giştî ser va xala me li hevdû kiriye. Ev xal wek dibêjê Nuqtek îcabî bû wek nerîna siyasî me her du terefa lev kiriye. Cewla didûyî rûniştinê yek alî di navbera her du terefa de çêbû hem Encûmena Niştîmanî Kurdî û hem Partiyê Yekîtiya Niştîmanî Kurdî bi Amerîkana re çêbû. Her terefekî nerînê xwe didan ji va xalê ku em derbas nebûnê de di warê iqtîsadî de, di warê rêveberiyê de, di warê leşkerî de. Bêguman Amerîkan jî bi me re arîkar in, nerînê me nêzîkî hevdû bikin, tu bikê nekê wê nerînin cuda cuda hebin, nerînin dûrî hevdû hebin. Em bi hêvîna di rojê pêş de em bigihin ew nerînê me jî nêzîk bibin, em ser va xalê dî jî em li hevdû bikin wek bi şeklekî mubaşer tefasîlê warê eskerî û iqtîsadî û îdarî hê em derbas nebûne bes her terefekî Mamoste mamoste pirsek berî berî em yani derbas bî hêla eskerî û iqtîsadî ekonomî bibin di hêlê siyasî de te got te jî anî ziman te got me li hevdû kiriye wek beyana di navbera partiyên Yekîtiya Kurdî Wehdel Kurdiyê û partiyên ENKSê Meclis Wetanî li hevdû kirine. Gotin tu jî ana te tîne ziman mamoste hûn dibêjin di warê siyasî de me li hevdû kirî bi her du part di warên siyasî de di asûyên kêşeya doza Kurdî û çareserkirina wê di hundirê vî welatî de me li hevdû kiriye. Lê gel û belkî me li we nekiribe. Em wek gel wek şare yanê ji heqê me ye em bipirsin em bêjin gel û van li hevdû kiriye saeta wan xweş. Ma ma du însanê Kurd bi hevdû re tiştekî bikin şahiyakê bikin em ê şa bibin. Xem nake. We li hevdû kiriye. Gelo hûrguliyên vê lihevhatina siyasî gelo çi ne? Di çi warî de em dikarin hinekî nas bikin hûrguliyên vê çi ne di warê mafên Kurdî de, di warê pêkanînên tiştan de cebhên werin têne çêkirin, di warên dan û istandinê li gel rejîmê yan wek te jî anî ziman li gel tarîfa muaredê têkiliyên we li gel dewletên derdora Sûrî û herêmên Kurdî te got nirînên me li bi hev re kîcahê muaredê û aniha jî hûn perçeyek in ji muareda Sûrî. Yanî ev lihevhatin, lihevhatina we. Tiştekî kirasek heye mij û dûmanek li ser heye. Yanî em wek şare em çiqas dixwazin ji we fêm bikin tenê em ji biraderên wek te cenabê wek te em fêm dikin ku em dibêjin me warê siyasî de levdû kiriye. Gelo xwezî tu hinekî şirove bike mamoste vê vê nuqtê fermo. Belê belê kak Înayet ji xwe di warê siyasî de em ê ji we re şîrove bikin me di çi aliya de li hevdû kiriye me wek her du alî em dimeyzênin rejîma Esed îro rejîmek istibdadî ye bi tevayî istibdada xwe derheqê miletê Sûrî bi tevayî de wek dibêje istixdam kiriye. Têkiliyê me çiqas baş bin bi dewletê derdorî me re wilqas em ê karibin metirsiyê ser miletê xwe kêm bikin, em ê rehetiyê têxin şer'a Kurdî û miletê Kurd de. Nerîna me ji çareserkirina wed'ê Sûrî em her du teref melef kiriye çareserkirineke siyasî ji bo wed'ê Sûrî bi tevayî li gorî muqereratê Cinêf û biryara 22 û 54 em her du teref melhef kiriye piştgêriya Komîta Destûrî ewa ku Encûmena Niştîmanî Kurdî beşek tê de bi bi navê xwe yê sereke Ya bibure, yani, yani idara zatî li dervey komîta destûrê ye wê piştgiriyê bide vê nuxtê gelo? Belê mamoste Înayet ji xwe bêguman em bigihin îtîfaqîke giştî helbet wê nûneretîkek yekemîn di navbera her du aliyan de wê çên bibê wê temsîla miletê Kurd de wê çê bibê çil mehaflê duwelî bê çil kongrata bê çil hemberê ev dewletê zilhêz xwedî biryar di hundir wê Sûrî de bes wek nerîna siyasî me li hev kiriye em piştgêr bin ji komîta destûrî re em piştgêr bin çareserîk siyasî ji bo wed'ê Sûrî gorî muqereratê Cinêv biryara 22 54 têkiliyê me bi xweş bin bi dewletê derdorî me re Encûmana Niştîmanî Kurdî berdewam bê di Îtîlafa Sûrî a muarid de mafê miletê Kurd destûra Sûrî de cîbicî werê. Ev merasîmê êgo nîzama Esed derheqî miletê Kurd de bi cî anîne wek zinara Erebî, wek ev kesê Mamoste nixteyek din di vir de di nav pirsên te de te got em dixwazin yanê dewletên derdora me jî em pê re hinekî bi rengên aştiyane bidin û bistînin em li gorî berjewendî û pragmatiya we daye ber xwe. Gelo întêljînsiya di hundirê we her du terefan de enekesê û tev demê de wê bikaribe gihayî wê astê bikaribe mesalihên û berjewendiyên dewletên derdora me hûnandinekê jê re çêbike li gel doz û kêşeya Kurdî di hundirê Sûrî de ku yanê em bêjin kêşa Efrînê, doza Efrînê neyê dubarekirin, întelîjensiya Kurdî, dîplomasiya we gihayî wê astê hûn bikaribin lîstikekê di vir de bikin. Belê mamoste Înayet, ji xwe ji ber vê yekê wek gava em dibêjin divê levhatinek Kurdî Kurdî çêbibê, ji ber ev menatiqê me, ev herêmê me yê Kurdî ê gomayî ew jî nekevin metirsiyê de wek Efrîn û wek Girê Spî wek Serêkaniyê ji ber vê yekê em îro Emrêkan di vê meseletê de ceddî ye. Wextê Emrêkan di vê meseleta guftugo av di navbera me û Partî Yekîtiya Niştîmanî Kurdî de di vê meseletê de ceddî ye, Emrêkan bêguman hûn tev de zanin ti gavê neavêje di heremê Kurdî de bêgo erênîkek ser hebê ji aliyê Rosa ve, ji aliyê Tirkî ve. Ji ber vê yekê em dibêjin belkî em va herêmê xwe yê dî biparêzin û em rehetîkê bixin cehda xwe ya Kurdî li cem miletê xwe yê Kurd de. Belê mamoste li gorî te yanî tê xuyakirin tu dibêjî Amerîka wek lîstikvanekî gerentor di wir de dilîze li gorî stratejiyên xwe di herêma Rojhilata Navîn de tabî xuya ye lê gelo wek kesekî yanî em di warê ragihandinê de kar dikin pirsên me ev in gelo çima Amerîka dema we dibîne yan dema biraderan li aliyê tev demê dibîne çima di warên eskerî re nêzîk doza Kurdî kêşeya Kurdî dibe Yanî em bêjin di warê siyasî de em ê bibînin ku birêz Mezlûm Ebdî ew. Gotin û axaftin û tişta dike? Çima perde yan sîwan yan maseya siyasî derbazî hola vekirinê nabe? Ta em di warê siyasî de em tişta fêm bikin. Lê dema her qedera danûstandinê neft be, petrol be, danûstandin be, eleqat be, têkildarî be, siyaset be, demekî dema di destên grûpekî eskerî de be hinekî rewş tê xuyakirin ku Demekê rewş aloz e, rewş ne ne serdest e wê demê. Nizam tu çawa dixwînî vê meselê? Belê kak Eyenayet ji xwe em dibêjin Amerîkan wek piştgirîkekê ji vê guftugoyê re heye, ji va mufawedata re heye. Bes hûn tev de zanin bila me ho piçikî zelal jî bê mewqifê Amerîka heta weke vê kêlîkê di heremê Kurdî de mewqifekî ne zelal e. Ximûdek tê de heye. Yanî heta belkî hûn tev de zanin mezintirîn tenzîmek tîrol wek dibêje tenzîma DAIŞ ser destê Kurda hat şikandin û ew kongirê wek dibêje li Baxûz hat damezrandin û û ev mesailê hanê Amerîka û hem Brîtanya û hem Ferensa pîrozbahî wek didan in û wela me qeda ser DAIŞ kiriye. Dihate xwestin in û di warê siyasî de jî Amerîkan û ev dewletê zûlhêz di di êgo rola wa di pirsgirêka Sûrî de heye mafê Kurda di warê siyasî de wek dibêje danûstandineke û peymanek di navbera wanê de hebe îtîrafek mafê Kurda kiribana di hundir wê Sûriya de. Ji ber vê yekê Amerîka ji bo çi mewqifê wê nake ne zelal e heta weke vê kêlîkê Amerîka heta weke vê kêlîkê siqlê xwe istixdam dike di hundir wê Sûrî de dijî tîrolê. Belkî hûn tev de zanin neftê heremê Cezîrê êgo peymana bi Qesedê re jî girê didê. Ev neft heta weke vê kêlîkê hûn tev de zanin piraniya miletê Kurd di herêmê Kurdî de di di wed'ekî meîşî gelekî zehmet de derbas dibin. Li gorî biryarê navdewletî li gorî biryarê navdewletî serewatê serewatê çi welatî bê lazim e têkevê xizmeta miletê wa welata de. Heta weke vê kêrîkê menatqê me yê Kurdî, menatqê herî zengîn in di Sûrî de bi nefta xwe, bi xaza xwe, bi tebîa xwe, bi meabirê xwe. Û heta weke vê heta weke vê kêrîkê miletê Kurd miletê Kurd li parçê ê girêdayî bi Sûriyê ve di alozî gelekî zehmet de derbas dibê. Ji ber vê yekê Emrî çi Emrîka bê bila em di wê baweriyê de bin, çi Emrîka bê çi Rûsya bê Emrîka û Rûsya ne cemîyatê xeyrî ne hatine herêmê me ku mafê me biparêzin ew mafê miletê Kurd di hundir wê Kurdistana Sûrî de biparêzin. Ji ber vê yekê divê em di wê baweriyê de bin ne Emrîka ji me bixwazê ku em lev werin. Divê em bigihin qenaetekê ew îrada, ew cediyet li cem me hebe, çiqas em karibin xwe bidine ser hevdû, wilqas em ê karibin doza miletê xwe ferz bikin ser va dewletê zulbihêz. Belê. Dest xweş mamoste. Mamoste xwendinên dij meselê re hene li ser masa kurdî tên xwendin nivîs hene gelek yek caran jî rexne dibin û heqê şer'a kurdî yê binivîsînê bikaribe bizanibe her wiha ne ne ku li hemberî li hevatinên kurdî bisekine lê bi kêmasî şer'a kurdî gerek nirînê xwe li ser masa siyasî hebe. Hinek dibêjin ku tev demê û enekesê qerara kurdî musadere kirine, bi dest xwe xistine, wergirtine lê partiyên din jî li derve hene ew jî xwedî hêz in e, xwedî milet in e. Her wiha kesên serbixwe, kesên rewşenbîr dengên van di maseya diyalogê de tune ye. Her wa ji destpêkê de heya vê kêlîkê em dibînin ji Hewlêr yek, Hewlêr di du, Dihok yek, heya li hevatinên wê ana li Qamişlo dan û standin. Yanî şeraha kurdî pê dihese ku muxeyeb e, muhemmeş e, dûrî dan û standinê. Eva ya çiqas wê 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 zerarê yan jî kêmasiyê bigînê dîplomasiyeta kurdî. Belê kak Înayet ji xwe divê em qebûl bikin miletê me yê Kurd çi ji me re bêjî. Ji bo êgo tehdê dixwe di vî zerfî de û di vî wextî de miletê me yê Kurd e. Bawer ke ti cara partiyên siyasî tehde nagihê wanê. Êgo tehde digihê îro miletê Kurd e, ew goderîbe, ew dibe qurbaniya nakokiyê partiyên siyasî Kurdî li parçê Kurdistanê ê girêdayî bi Sûrî ve. Ji ber vê yekê wextê em dibêjin me wek peymana Dihokê me îtîfaqîkek ser kiriye wek qaîdekê em guftûgoyê ser bikin, em wê bikin qaîde ji xwe re. Ji ber vê yekê ji dervî her du îtara ti partiyê dî ji derve namênin. Ew jî wê muşarik bin ji bo li gorî îtîfaqiya Dihokê wê lê vegerek çê bibê. Peymana Dihokê dibêje 12 bi dozdeha û heşt ji dervî herdu îtara. Ev heşt ji her ji dervî herdu îtara, ev partiyê ji dervî herdu îtara û munezematê mujteme'el medenî û kesê serbixwe ew jî wê muşarik bin di vê peymanê de. Belê. Baş e li ser hevatina mala kurdî em em derbasî xelekek din be ya nuqtak din bipirsin. Lîstik û lîstikvanên derdora lihevhatinê gelê Kurd, musteqilî, şer'a kurdî, dewletên zolhêz wek te anî ziman Amerîkayê, Fransayê, dewletên dî Ewropî ye, her wiha Herêma Kurdistanê bi hêza xwe bi quwet derbazî vê meselê bû tu bike neke yanî însan dibîne di beyana dawiyê de dema hatî xwendin li ser maseya lihevhatinê beyana dawî tê de navê Kurdistana Iraq û navê Birêz Mesûd Berzanî û Nêçirvan Berzanî derbaz bû sê çar carekê derbaz bû demekê ev jî nîşana hebûnekê ye, nîşana navekî ye, stratejiyek mezin tê resimandin, cîosiyasiyek nû tê peydakirin, sînorê du perçeyên Kurdistanê ji hevdû yanê sînor nemaye, bi ser hevdû ve îro bûne yek, qederek peyda dibe. Gelo xwendina we ji vê qederê re çi ye? Heya çi Hewlêr dikare helwestên erênî û pêşeroja Rojavayê Kurdistanê hunandinekê, meyandineke siyasî tê de peyda bike. Belê mamoste Înayet ji xwe divê em ti cara muqarena Herêma Kurdistanê em nekin wek in û dewletek piştgêr ji vê guftûgoyê re em muqarene nekin bi Amerîka wele Ferensa. Em îro wek miletê Kurd li Kurdistana Sûrî em li Herêma Kurdistanê dimeyzênin Wek mala me ya di doa nîqat muşterek di neqeba me de hene doza miletê Kurd nîqat muşterek di navbera me de hene. Ji ber vê yekê divê em bi rastî em muqarene nekin Herêma Kurdistanê bi wek Amerîka, wek Ferensa piştgêr ji vê guftûgoyê re. Belê mamoste. Mamoste li gorî lihevhatinên we, we anî ziman wek di aliyê siyasî de we li hevdû kirî, aliyê ana teknîkî û ekonomî jî we dane ber xwe. Di warê pêşmergên roj de evaya nuqtak xîlafî ye di navbera we her du terefan de. Te dî biraderên di hundirê tev demê de digotin em naxwazin û qet çênabe tecrûba Başûrê Kurdistanê em bînin aliyê Rojava ku du hêzên eskerî peyda bibin. Heya çi kêliyan, heya çi gavê tu dikarî rehetiyê, aramiyê, hêviya bide me yan jî rastiya wê bide me gelo wê rojekê ji rojan pêşmerge bi rast derbas bibin ji ber ku em jî bi hêviya wê yekê ne ku biraderên me yên pêşmerge werin destê xwe bidin biraderên xwe YPG her wiha bikaribin vê herêma me ji her warekî de biparêzin. Pêşmerge rewşa pêşmerge roj fermo. Belê mamosta Înayet ji xwe ku hûn tev de zanin Pêşmergê Roj wek gorî biryara me a Kongrê Siyemîn ê ku hat damezrandin li Qamişlo beşekî sereke ne ji hêza Encûmena Nîştîmanî Kurdî Sûriya. Ew jî gelek xortê me ê ku ji eskeriya rejîma Esed xwe dan alîkî. û gelek xort û keçê me jî tevlî wanê bûn û hatine tedrîbkirin û teehîlkirin bin rîayeta Serok Mesûd El Berzanî de. Ji ber vê yekê wextê em dibêjin Amerîkan û Qesedê jî mebdeiyen wafiqandine ev hêz derbas bibin. Ji bo ev xaleke sereke ya di peymana Dihokê de. Bes beşê beşê eskerî bi rastî meselek mueqed e. Ev derbasbûna wa wê bi çi rengî bê, bi çi awayî bê, ev lîcan jê re divin, muxtesîn jê re divin. Evaya di warê eskerî de em ne di wê hesabî de ne yan di wê mijarê de ne. Pisporên eskerî wê bikaribin rê û rêbaza jê re peyda bikin. Lê mebesta min xîtayê siyasî yanî ev di çerçova siyasî de gelo yanî tekezbûn li ser vê yekê heye. Ji ber ku berpirs û nûnerên enekesê di ragihandinên xwe de tekez dikin ser vê yekê dibêjin em daxwaz dikin ku pêşmerge derbaz be. Heya hefteya bihûrî mîvanekî min ê Ereb ji Reqayê hebû, ji Teyar El Xed bû, ji Eniya Selam a Aştiyê û Azadiyê bû. Dema ez jê pirsiyam min got mamoste ku di rojên pêş de hûn wek laşe, wek cesedekî siyasî hatine peydakirin di Rojhilatî Feratê, di rojên pêş de gelo hûn ê yanê baskên we yên eskerî werin peydakirin, hûn ê çê bikin tiştekî wisa got pêşmergên roj hene yanê hinekî hêvî û tiştên xwe bi ber ve Başûrî Kurdistanê de bi ber ve pêşmergên roj dadan. Dêmekê melef dose dateya pêşmergên roj li ser masê ye. Belê ji xwe kak Înayet wek me tekez dike û me em dîsa dubare dikin erênîkek ser derbaskirina va hêza bûyî ye. Wek muwafeqek mebdeî ji aliyê Amerîkana û Qesedê ve jî. Ji ber vê yekê Qesedê wek hûn tev de zanin ne Kurd tenê ne. Hem mukewenê erebî hene, hem mukewenê asûrî jî di nav wanê de hene. Yanî wek tu bêjê beşekî tevayî mukewînatê mentîqê tevlî wanê bûn. Û ji ber vê yekê pêşmergê roj jî wê derbas bibin. Ew xala di warê eskerî de êm em guftûgo bikin bi PYD'ê re hê em derbas nebûne wê xalê bes muwafeqek mebdeî ji canbê Amerîkana û Qesedê be bûyiye. Kengî em derbasî wê xalê bûn wî wextî bê guman wê lîcan werin şekilandin, wê muxtesîn werin şekilandin, ev hêz wê çawa derbas bibin, bi çi awayî wê derbas bibin, wê li ku derê cihê xwe bigirin. Ev mesail bêguman wê werin guftûgokirin. Baş e. Mamoste li gorî te jî anî ziman dan û standerê we yê siyasî we li hevdû kirine di îtarê program û prosesa kurdî de li di hundirê Sûriyê de her wiha 100% ku we yanî asoyên zerarê jî dane ber xwe we nirînên stratejî jî we dane ber xwe. Gelo wek Herêma Efrînê kêşeya Efrînê cuda bûye. Di nav dan û istandinan de Efrîn li ku derê mayî di dan û istandinên TEV-DEM'ê û ENKS'ê de yan gelo kêşeyeke wê taybet heye yan jî kêşeya Efrînê girêdayî pêşeroja Sûriyê bi gişteyî ye yan lîstikvanên li hundirê Sûriyê sînaryoyên Xerbî Firat û Şerqî Firat yanî cuda cuda ne. Xwezî em hinekî dilrehetiyê li ser kêşeya Efrînê jî ji te bistînin fermo. Belê kak Înayet ji xwe hûn tev de zanin mesela Efrîn û Girê Spî û Serêkaniyê meselek navdewletî bû biryarek dewletî hebû ku ev herêm bikevin bin destê va grûpê çekdar de. Ev mesail wek hûn tev de zanin yanî pirsgirêka Sûrî bi tevayî îro nemaye ne destê rejîma Esed de û nemaye destê muarada Sûrî de û hem tevgera siyasî Kurdî ew jî biryar îro ne destê wê de ye. Ji ber vê yekê çi rûniştinê me yê hebe çi bi Amerîkana re bê çi bi bi dewletê Ewropî re bê ev mesele ya sereke ye di guftûgoyê de ev mesa ev herêm herêmên Kurdî ne Belkî zêdeyî taqeta tevgera siyasî kurdî çêbû ev grûpê çekdar derbas bûn. Nemana xwe em wek tevgera siyasî kurdî em ê pişta xwe bidin ve herema û em ê ve herema ji bîr bikin. Bêguman ev herem wê programê me de bin çi rûniştinek bê, çi danûstandinek bê. Bi va dewletê zûlhêz re em ê guftûgo bikin û em ê cimîê îmkaniyatê xwe teqdîm bikin ku ev herem dîse vegerin xelkê xwe û ev xelkê me yê ku ji va herema derketin vegerin bajarê xwe û jiyana xwe bi rengekî aramî tê re derbas bikin. Belê Mamoste Fadî birêz Zekeriya Hesenî ji Başûrî Kurdistanê pirsekê dike dibêje ku hûn çawa dixwazin xweştirîn baştirîn têkildarî li gel Tirkiyê bikin yan li gelê dewletê derdora Sûrî wek te anî ziman ku dewletek ji wek dewleta Tirkiyê îro axa me dagir kiriye demografiya herêmên me Kurdî diguhere Gelo yanê ew nirîn yanê çawa dibe el ma'na el wahîd li haza el kelam dibêje ku yanê hiye rexbetikum fil hifaz ala şerqi el furat yanê pirs belkî hinekî sert hişk lê mamoste Zekerî bi vî rengî nivîsandiye tu çawa bersiva mamoste dide fermo. Belê kak Înayet ji xwe hûn tev de zanin wek dewleta Tirkî sînorê wê hejmarek dirêj bi heremê Kurdî ve ye. Wek dewleta Kurdî dewletek sêyemîn bi hêza xwe di Hilf NATO de ye. Tu nikarê em Nikarin îro em dewletek wek dewleta Tirkî îro em bikin dijminê xwe ne em wek hêza xwe bamberî dewleta Tirkî ne û ne wek mekaneta dewleta Tirkî diplomasiyeta wê nake ew hember dewleta Amerîka ew hûn tev de zanin Elaqatê diplomasî ê siyasî di navbera Amerîkana û Tirkî de ji sedê salan e. Ne maqûl e îro Amerîka nakokiyê xwe bi dewleta Tirkî ve çê bike ser xatirê heremek Kurdî. Ji bo wek ez dîsa dubare dikim Amerîka û Rûsya ne cemîyatê xeyrî ne hatine derbasî heremê me bûne. Bêguman bercewendiyê wanê hene, nakokiyê wanê hene. Kengî ev dewletê ku îro di heremê me de, di hundir wê Sûriya de nakokiyê wanê bi dawî hatin, mesalhê wanê cîbcî hatin, wî çaxî em dikarin bêjin çareseriya wed'ê Sûrî jî wê wî wextî cîbcî were. Mamoste yanê ne yanê ne daxwaza dijmantiya Tirkiyê dikin. Em nedibêjin ku dijmantiyê îlan bikin. Lê Tirkiye dijmantiya we dike mamoste ku îro dema win û tev demê win li hevdû civiyan beyana berhevatina mala Kurdî irtiyahek şebî xist şareha Kurdî xist cada Kurdî de em giş kêfxweş bûn temam. Lê li aliyê din wezîrê derve yê Tirkiyê rojnamegeriya wan ragihandina Tirkiyê berpirsên Tirkiyê yên eskerî û yên siyasî di astên bilind de dijîtiya berhevatina mala Kurdî dike yanî ew şerê we dikin. Ne hûn şerê Tirka, Tirk şerê we dike. Di pêşerojê de Tirk dibêje kî bi ber ve îdara zatî ve biçe Dêmek pêşeroja wî tunebûn û fena ye. Ewaya yanê ev metirsiya hanî mezin we xistî hesabatên xwe de gelo. Lê aniha win derbazî xaleke di dibin. Yanî ne tenê win li hember dijminên Tirka yan we dest daye dijminê Tirka li gorî Tirk ji xwe re xuya dike dibêjin ku Îdara Zatî dijminê me ye îro jî we peyman pê re îmze kirine we di asoyên siyasî de di ruya siyasî de we li hevdu kiriye we li rex wê jî we cebhak Cebet Selam û Hurrî jî we we îlan kirî û û ragihandiye. Evana evana her du teref yan her du cebhe her du aliyên siyasî îro Tirk ji we ne razî ye gelo. Hûn ê çawa bikaribin vê uqdê vê meselê çareser bikin? Belê ji xwe kak Înayet hûn tev de zanin ev danûstandinê çê dibin ev Guftugowa di navbera Encûmena Niştîmanî Kurdî û Partî Yekîtiya Niştîmanî Kurdî de çê dibe. Bêguman wê nerazîbûnek ji li cem nexêrxwazê miletê Kurd, nexêrxwazê doza miletê Kurd wê çê bibe. Bersiva van kesa wê çi bê? Bersivan van kesa go em bi ceddî li vê meselê meyzênin, Em nakokiyê xwe deynin terefekî, em vê peymanê bigihênin serî ku xizmeta miletê me û doza miletê me bike. Bersiva van cîhata çi muarede bê, çi dewleta Tirkî bê, em nakokiya deynin terefekî, em bihêlin ev peyman bigihê serî, ev. Bersiva mestirîn ji van cîhata re ye. Belê, li aliyê din muarada erebî ji her wiha rikberiya ereb bi taybetî bi serkirdeya Îxwanan şerê we bi tundî kirin, beravetina mala kurdiyê rexne kir bi tundî nivîskarên wan, ragihandina wan, websaytên wan, televîzyonên wan hemî bi alav û astên xwe yê ragihandinê li dijî beravetina mala kurdî bi kar anî. Evaya jî dewleta Tirkiyê li paş wan sekiniye. Yanî heya çi deverê gelo hûn ê bikaribin di vê rewşa hanî nazik û hesas de li gel vê muarada îxwanan, li gel muarada ereban a ku li Enqerê, li Tirkiyê dijî, hûn ê bikaribin pêşeroja Sûriyê çareser bikin? Belê ji xwe te got ev muarada Sûrî a li Enqerayê dijî dirûnê. Bêguman wextê em bêjin li Enqerayê dirûnê wê tesîrek dewletek Tirkî ser wanê hebê. Wek gelek eşxasê muarada bêguman nezra wanê ji doza miletê Kurd û miletê Kurd re belkî mestirîn ji rejîma Esed bê. Belê. Em wek eşxas belkî em ne muttefiq in bi ware bes ke îtar siyasî wek Encûmena Niştîmanî Kurdî fêdek ji vê muaredê kiriye. Ji bo em bênin çavê xwe wek tecribe Herêma Kurdistanê. Ew muareda ku dijî nîzama Seddam sekinî piştî Herêma Kurdistanê çêbû. Nefsa wê muaredê dijî Herêma Kurdistanê û mafê miletê Kurd li Herêma Kurdistanê disekinî. Li vê derê çi pêwîst e? Hinka û siyaseta qiyada Herêma Kurdistanê karîbû vê muaredê biqen'ênê ku îtîrafek mafê Kurda bibe. Ji me jî tê xwestin wek nûnerê me di hundir wê muareda Sûrî de karibê wa gava bavêjê ku wê muaredê biqen'ênê inu mafê miletê Kurd mafekî rewa ye di hundir wê Sûrî de çawa em dixwazin mafê hemû pêkhatiyê di hundir wê Sûriya de cîbcî werin, bêguman berovajî divê nefsa wa pêkhatiya ew jî îtîrafek mafê miletê Kurd di hundir wê Sûriya de bike. Li ser benekî dî, werîsekî dî mamoste, Dewleta Tirkiyê û li gel Îtîlafa Erebî yan jî Îxwan di nav van de wek min got serkêşiya vê îtîlafê dike. Gelek xwendin hene dibêjin ku dewleta Tirkiyê û muarada Erebî dixwazin bedîlekî ji ENKSê re bibînin di hundirê îtîlafê de. Yanî dixwazin ku hin Kurda derbas bikin bi navê Kurdan em wek mînak bînin Kombenda Kurdên Serbixwe, Rabitatul Musteqilîn Kurd, ewana hene hin kes bi navê Eşaîril Kurd û nizam Muellimînil Kurd û Esatîzetil Kurd û Ticaril Kurd û tiştê wisa derbas dikin. Evaya Tirk û muaredê li deverekê kar dikin ku bedîlekî ji we re bibînin. Hûn jî li hemberê xuyaye xuyaye we jî asta xebata siyasî we daye pêş. Dema demekê hûn diçin bi îdara zatî re quwetekê, hêzekê çêdikin, pêşmerge sibe pêşerojê derbas bibin, quwet derbas dibe, îtîfaqiyatên petrolê, danûstandin, peyman têne îmzekirin. Li aliyê din cebhak di navbera Kurd û Ereb û Aşûriyan re li Şerqî Firatê, Rojhilatî Firatê peyda dibe. Evaya jî demekê mihwer û ecindan din peyda dikin. Di vê derê quweta we hinekî win ewraqan dixwazin peyda bikin. Ev jî ji heqê we ye, ji heqê Kurda ye ewraqa peyda bikin. Rast e, rastî heye ku dewleta Tirkiye û muaredê bedîlekî ji ENKSê re bibîne di hundirê îtîlafê de. Kak Înayet ji xwe wesîqek berê di navbera me û Îtîlafa Sûriya Muared de heye, wek Encûmena Niştîmanî Kurdî beşdar e tê de wek nûnerê miletê Kurd di hundir wê Sûriya de. Belkî ku bi ya muarada Sûrî be, belkî ev beşê ku te gotin Rabîtetul Musteqilîn el Kurd ew Meclis el Eşair Sûriye derbas nebûbane, bêguman ew dextek dewleta Tirkî hebû ev ev Rabîtetul Musteqilîn û Meclis el Eşair Sûriye derbas bûn. Ji ber vê yekê heta weke vê kêlîkê di baweriyê min de Îtîlafa Sûrî a muarid ti bedîla nikarê ji Encûmena Niştîmanî. Kurdî re bibîne ji bo wesîqek berê navbera me de heye heta Amerîkana jî tekez kiriye yekrêziya muarada Sûrî yanî heta belkî gelek beşê muarada hene muttefiqin ser ve guftûgoyê di navbera aliyê Kurdî de çêdibe. Yekrêziya muarada Sûrî bi giştî yanî em fêm bikin mamoste ku îro hewldanên Amerîkana yan hebûna Amerîka di rojhilatî Firatê de berhevatina mala Kurdî enekesê û tev demê li aliyekî li aliyê dijî cebha eniya aştî û azadiyê dibe peyda dibe ev hemû dibin sîwana tesîra dewleta Amerîka de ye. Her wiha Amerîka demekê li gorî axaftina te meriv fêm dike di pêşeroja Sûriyê de yan tarîx û rojên werin de Amerîka wê hewl bide Kurd û Ereb û cebha wisa peyda bike ji bo bi yek wefid yek şande here Cinêvê? Tiştekî wisa hebe? Belê ji xwe ew aniya aştî û azadiyê ku hat damezrandin di 28ê Temûzê de 2020 navbera çar aliyê siyasî Encûmena Niştîmanî Kurdî û Rêxistina Sûrî Dîmoqratî û Teyar li Xerb Piriştiya Ehmed Cerba û Encûmena Erebî li Cezîrê û Furat piştgirîk Amerîkî ji vê aniyê re heye. Ji bo yong tev de zanin nerîna siyasî yên van her çar aliya nêzîkî hev bû. Û Amerîkan jî îro dixwaze belkî hûn tev de zanin Amerîkan dixwaze tevahî mukewînatê mentîqeyê nêzîkî hev bike wek nûnerek ew beşek komîtek muşterek ava bike di rojê pêş de go ev herem xelkê vê heremê îdara xwe bike. Belê. Mamoste li ser cebhe li ser eniya aştî û azadiyê ev çêkirina vê cebhê yanê gelek pirs û pirsiyarî li derdora vê têne peydakirin. Yanê dema însan li van deh salên dawî li îdara zatî binere xwedî muesese, xwedî rêxistin, xwedî heps û zindan, xwedî leşker, xwedî pere, xwedî wezaret, xwedî xwedî her tişt yanê desthilatdariyek di herêma Cezîre de ya di Rojhilatî Firatê de gelo çawa semahiyet erêkirin da ku laşeyekî siyasî wisa di ber çavên wan re were der. Evaya ne li ser hesabê cografiya siyasî a TEV-DEM'ê û a PYD'ê? Kak Înayet ji xwe ev demek dirêj bû guftûgo hebû di nav va her çar aliyên siyasî de. Ev guftûgo bêguman hat sekinandin ji bo nexweşiya korona. Dawî gihan biryarekê evê aniyê ava bikin. Ji bo hûn tev de zanin ev anî ne bedîleke ji ti îtarê siyasî re, ne bedîleke ne ji Îtîlafa Sûrî a Muarid re û ji ti aliyên siyasî êdî re. Gava em dibêjin em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em ji beşek in ji muarada Sûrî em halak wetenî ne ji pirsgirêka Sûrî. Bila em tev de zanibin mustehîlata ye ku em bêjin îro doza miletê Kurd li Sûrî wê cîbicî bibe bê ku doza pêkhatiyê Sûrî bi tevayî cîbicî were. Ji bo pirsgirêka Sûrî bi tevayî bi hevdû ve girêdayî ye. Çi pirsgirêka Kurdî bê, çi pirsgirêka birayê me yên Ereb bê, çi pirsgirêka birayê me yê Asûrî û Aşûrî bê û Kirda. Yani yani niha bi nirîna te yani şeria Kurdî wê bawer bike ku ev eniya hatiye li dar xistin ku ne bedîlê tişta be. Gava ne bedîl be gelek rêxistin û saziyê di hene bera îndîmamî wê be, bera derbazî nav refên îdara zatî bibin yan jî derbazî nav Îtîlafa Wetanî Sûrî bibin. Gava ne bedîl be. Yanî nizam heya kêliyekê belkî siyasetmedar bi zimanê dîplomasiyetê biaxivin bêjin ne bedîl e. Lê heqîqet li ser axê, li ser erdê dibe bedîl yanî nizam çawa ev du sûret hevdu bigirin ez nizam fermo. Mamosta Înayet, bêguman nerîna van her çaraliyê siyasî wek em dîsa dubare dikin nêzîkî hevdû bû ji bo pirsgirêka Sûrî bi tevahî û nerînê yanî wek em dîsa dubare dikin Amerîkan jî razîbûna xwe û piştgiriya xwe ji vê aniyê re da. Û bi nefsil weqet Amerîkan piştgêre ji guftûgoyê di navbera aliyên Kurdî de. Ji ber vê yekê em dibêjin ev aniya hanê ne bedîl e, ne ji Qesedê re û ne ji Îtîlafa Sûrî a muarid re. Baş e. Mamoste ev Teyar El Xed Sûrî umqekî wê û stratejiyê heye û her wiha Tecemua El Eşair El Erebî fi Cezîre û Firat jî di bin vî navî de bin vê nîşanê de xwe dane nasandan. Yanî umqekî wan î çawa wek hereka Kurdî wek Kurdê me Rojava umqê wan î stratejî Başûrî Kurdistanê her wiha Erebên li aliyê Rojhilatî Firatê jî umqekî wan î cografî, tarîxî, erebî, erûbewî heye. Derbaz dibe heya Kendava Erebî yanî derbazî heya Siûdiyê dibe. Siûdiyê jî helwesteke erênî jê re daye. Însan pê nahese yan jî wek lêkolîn merû bike yan jî wek îhsasek wisa tê însana dibêje ku alyansek, tehalufek, enyak, cebhak di pêşerojê de were peydakirin ji Siûdiyê û ji dewletên Kendavê û ji Misirê û ji Kurdan û ji Ereban yanî ji bo bikaribin van pîlanên mezin ê Osmaniya nû, Farisiyeta nû derbazî herêmên Ereb û Kurda dibe li hemberê bisekinin. Ev aliyatên wisa we tu carî nîqaş kiriye yan tu çawa li vê meselê dinêrî? Belê kak Înayet ji xwe Amerîkan îro ew xwediyê biryariye di hundir wê Sûrî de çi di warê siyasî de bê çi di warê eskerî de bê. Ji ber vê yekê heker wek tekez kir Siûdiyê derbasî xetê bûye ew Misrê ew bê guman wê merhelek wextî bê ne wê berdewam bikê ew bîkûn bî teklîf min Emrîkaya ew Emrîka eva cîheta kelifandiya ev cîhet wê bi vê mehamê belkî rabin bi wextekî kin ew meham jî bê guman tiştê Emrîka dixwazê ev dewletê ku te bi nav kirin ew tiştê Emrîka dixwazê wê di nefsa wê cehdê de wê bimeşê. Xortek pirs dike dibêje mamoste ku beşdarbûna ENKSê di hundirî eniya aştî û azadiyê de li gel van ereban dixwaze helwesta xwe ya tefawudê li gel tev demê xort bike yanî ewraqên xwe li ser maseya diyalogê û danûstandinê xort bike ji bo bihêz derbazî ser masa danûstandinê û diyalogê li gel tev demê bibe. Yanî we wek pragmatya wek çi bêjim yanî We ji xwe re wek wereq hûn wê meselê bi kar tînin ji bo mewqife tevawidî yê we xort bi li hember we tiştekî wisa heye? Na kak Înayet bêguman berî ev anî werê avakirin em wek her du aliyên kurdî em tefiqîne ser peymana Duhokê ku bigihê bengehek em ser guftugoyê bikin. Berî ev anî werê avakirin em tefiqîne ser peymana Duhokê bibê bengehek ji me her du terefa re em ser guftûgoyê bikin. Ji ber vê yekê xalên ku di peymana Duhokê de hatin hemzekirin diyar in. Ev anî ti cara nabê wek wereqet dexit ku em li hember PYD'ê em îstixdam bikin. Baş e dibêjin hîn dostek dipirse dibêjin ku win wek ENKS'ê wek eniya ENKS'ê bi heme partiyên xwe we lome dikirin we rexne dikirin li îdara zatî we digot li hikûmdariya tevdemê we digot ku tiştekî kurdî bêhna kurdî mala kurdî gotina kurdî gotina kurdistanî di rê û rêbaz û nîşan û navnîşanê wan de nînin. Gelo îro tevlîbûna we di di van manşetên siyasî û nû de dîsa tiştekî kurdî li aliyê we jî nîne. Gelo em şara kurdî yanî tirsa dixe û tirsa dixin dilê me de. Em çawa vê ji we fêm bikin? Gelo hûn dixwazin derbazî hukimdariyê bibin û eynî mumaresat û nirînên îdara zatî bipejirîn û qebûl bikin yan eva tiştekî tektîkî hûn ji xwe re bi kar tînin? Kak Înayet ji xwe bêguman em ji berê de dibêjin divê biryarek serbixwe hebe ji bo Kurdê Sûrî. Em PYD îro ne hemû PKK ne. Gelek xelkê me yê Sûrî di nav de hene yanî dikarê bêje serkirdeyekî Encûmena Niştîmanî Kurdî nîne ku ehlekê wî, mirovekî wî ew yekî nêzîkî wî di nav PYD'ê de nîne. Ji ber vê yekê em daîmen û û em dîsa em dibêjin divê biryarek serbixwe hebe ji bo Kurdê Sûrî ev destê ji derve ji nav me derkevin em wek Kurdê Sûrî çiqas kêmatiyê me hebin em çiqas kêmatiya ji hevdû re em em bikişênin wê nebe kêmatî. Gava em her du teref îro em dibêjin em ji bo doza miletê Kurd dikin Encûmena Niştîmanî Kurdî tenazuliyê bike nekêmatiye, bi nefsil weqet PYD jî tenazuliyê bike nekêmatiye. Belê. Baş e win wek meclîs, wek ENKS'ê û wek win endam in îro di eniya aştî û azadiyê de jî a ku we nû îlan kiriye, we ragihandiye. Gelo win çawa li ev peymana îmzekirina firotina petrolê ji herêma Cezîrê biçe derve hûn çawa lê dinan di navbera îdara zatî, navbera Qesedê de û navbera hin fêrme û şerîketên Amerîkî win wek nirîna siyasî em dixwazin bigirin ji we. Mamoste Înayet ji xwe me wek aniya aştî û azadî ev xal me guftûgo nekiriye bi rastî ev peymana di navbera Amerîkan û Qesed de. Ez karim ji te re dibêjim nefta heremê Kurdî heta weke vê Nerîna xwe ya şexsî bêj mamoste wê demê. Nerîna min a şexsî nefta herême Kurdî, xeyratê herêmê Kurdî wek hûn tev de zanin mentîqek zengîn e heta weke vê kêlîkê diçê ji cîhatê çekdarî re. Yanî li gorî peymanê navdewletî wek destpêka programê we min ji te re got xeyratê çi welatekî lazim e têkevê xizmeta miletê wî welatî de. Heta weke vê kêlîkê miletê Kurd li Sûrî di zerfekî herî zehmet de derbas dibe. Bawer ke hejmarek mezin li miletê Kurd li Sûrî belkî heqê nanê wayê rojane nebe. Ji ber vê yekê em dibêjin. Yanî mebest erênî ye ku hûn erênî dibînin yanî wek şexs. Ez wek re'ya min a şexsî ev peyman nekevê xizmeta miletê Kurd li Sûrî de ême em ne erênî dibînin. Belê. Baş e mamoste di li gorî ragihandina va du hefte sê hefteyên dawî birêz yan jî ez navê mamoste nebêjim yanî berpirsekî ji ENKS'ê derbazî ragihandinê bû îlan kir û daxwaz kir ku Kurdên ne Kurdên Sûrî ne yanî kesên Kurd di nav îdara zatî de yên ne Kurdên Sûrî bera derkevin ji hundirê Kurdistana Sûriyê. Gelek nakokî peyda bûn piştî ev axaftin hate kirin, gotin ku evaya yanî ne daxwaz e, evaya bûye şert îro li hemberî tevdemê bûye nerînek giran li hember van. Çi wêrekî hebû heya ev gotin were kirin yanî yan jî di vê dema hesas de em destê me di bin agir de ye, em hevhatinê heyirîne, em îro li ser masa diyalogê danûstandinê dikin. Em demekê dema şert û mercên wisa hişk û ziwa û deynin ber hevdu îmkan heye ku mufawedat û danûstandin diyalog ji hevdu bişehete, biqete. Tu çawa dibînî fermo? Belê mamoste Înayet ji xwe diyalog em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em cedî ne di vê meseletê de. Berî em derbasî guftûgoa bibin ev daxwaza me ya berê bû. Berî ev mufawedatê Kurdî Kurdî çê bibin daxwaza Encûmena Niştîmanî Kurdî û Kurdê Sûrî bi serê xwe bigihin rêkeftinekê Tevlî Kurdê Sûrî ev pêkhatiyê dî jî îdara mentîqê bikin, çi heremê Kurdî bin, çi ev heremê dî bin ew îdara mentîqê bikin. Ji ber vê yekê ji mafê miletê Kurd de li Sûrî îro daxwaz bike û. Kurdê Sûrî bi serê xwe berevaniya heremê xwe bikin, ew îdara heremê xwe bikin. Baş e. Şoreşa Sûriyê em giş dizanin giha kijan astê, îslametiya şoreşê kirin, kiras û cilbabê îslametiyê û îrhabê û tundiyê û tunde fikir û ramanê li şoreşa Sûriyê kirin û şoreş giha asta pelixandinê û têkçûnê û beravêtinê. Îro gava li gorî şert û mercên meydana heyî wek siyaset, wek pragmatya dibêjim ji we were xwestin yan jî hûn wek konseya enekesê ji we bê were xwestin li gorî berjewendiya vî miletî hûn biçin bi nîzamê re rûnin. Gelo hûn ê biçin yan neçin? Em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em ji berê de dibêjin û em dîsa dubare dikin, em musteed in herin cem ey cîhet ku em karibin doza miletê xwe û mafê miletê xwe cîbicî bênin. Yani baş e tamam. Nirê diplomasiyê tamam mamoste. Baş e mamoste em bi ber ber dawiya programê. Wek hûn tev de zanin Encûmena Niştîmanî Kurdî îro guftûgoyê Belê fermo fermo fermo. Encûmena Nişt kak Înayet kak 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 Înayet hûn tev de zanin îro Encûmena Niştîmanî Kurdî guftûgoyê bi rejîme re dike di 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 Cinêfê de. Wek em herin Şamê bi rejîmê re rûn wek hûn tev de zanin îro rejîma Esed musir e îro çareserîk eskerî ji bo wed'ê Sûrî re bibînê wek hûn tev de zanin komîta destûrî îro sekiniya, rejîm ne cedî ye di vê meseletê de, rejîm dixwazê berdewam bibê di karê xwe de, îstibdada xwe de li hember tevayî miletê Sûrî. Ji ber vê yekê îro em guftûgoyê dikin, Encûmena Niştîmanî Kurdî di di Cinêfê de amade ye ku guftûgoyê bike Li hember rejîmê û nûnerê rejîmê jî berdewam bûn di wî çaxî de û guftûgoyê kirin û rejîm heta weke vê kêlîkê xwe da alîkî û ne amade ye derbas bibe ku ev guftûgo herin sêrî û çareserîk siyasî ji bo wed'ê Sûrî werê danîn. Baş e mamoste ez ê pirsa dawî ji te bikim, pêşeroja Kurdên me yî Sûrî li Rojavayê Kurdistanê, milet wek ax û welat û ziman û tarîx û dîrok. Pêşeroja vî miletî hûn çawa dibînin? Ev pirsa dawî ye ji bo te. Fermo. Mamoste dengê me heye? Kak Fadî? Kak Fadî deng Mamoste Fadî? Kak Fadî fermo ez bi te re bim. Xuya qut bû. Belê temaşevanên hêja em wisa bi vî rengî em ma heftename birêz Fadî Mir'î bi me re bû. Dawiya bernameya heftename li ser ekrana Rewşen TV. Em spasiya we hemiya dikin, em spasiya mamoste Fadî Mir'î dikin, berpirsê têkildariya giştî di Partiya Şepêla Pêşeroj de û nûnerê Şepêla Pêşeroj di nava ENKSê de. Her bimînin şad û bextewer. Mamoste Fadî Mir'î em spasiya te dikin ta mîvanin din di heftenameyên din de ta hefteyên din Li gel fikr û ramanin cuda û cewaz her bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin. Êvar baş.